Îro salvegera sêyemîn ya şehadeta du jinên pêşegê Kurd Rîhan Amûdê û Yusra Derwîşa Rîhan û Yusra jiyana xwe bi ked û berxwedaniyê meşandin û riyeke lehengiyê li pêşiya civakê vekirin. Bi vî awayî jî li ser rêça wan malbat û hevrêyên wan têkoşînê didomînin. Li ser jiyana her du şehîd û pêşengan jî nûçegihana me Ciwana Cuma raporek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Di nava pêlên şoreşê de gelek jinên çeleng û wêrekî ku mohra xwe li dîroka têkoşînê xistine hene. Her yek bûye çirûskeke geşkirina agirê şoreşê. Ji wan jinan jî Leyman Şiwêş û Yisra Derwîş in. De ka em hinekî behsa kurtejiyana her du têkoşeran bikin. Leyman Şiwêş bi nasnav Rîhan Amûdê 38 salan ji bo lêgerîna li nasnameya nîştîmanî têkoşiya. Di nava refên têkoşerên destpêkê yên li Rojava de cih girt. Leyman Şiwêş sala 1968 an li navçeya Amûdê ya Qamişloyê çavê xwe li cîhanê vekir. Di sala 1985 an de dest bi karê cebhewî kir. Di sala 1989 an de tevlî Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Li çiyayên azadên Kurdistanê têkoşîneke bêhempa da meşandin. Dema artêşbûna jin dihat avakirin, Şehîd Rîhan di nav de cihê xwe digire. Berê xwe dide qada Rêber Apo, di milê fikir, bîrdoziya Rêber Apo û azadiya jin de hîn kûrtir dibe. Careke din bi wê dewlemendiya şoreşgerî berê xwe dide Çiyayê Azad. 2002, 2003 an dema ji bo xebatên rêxistinkirina jinan û doza kurdî berê xwe dide Başûrê Kurdistanê. Ji sala 2005 heta 2008 li Başûrê Kurdistanê bi taybet li bajarê Silêmaniyê xebat dide meşandin. 2008 an berê xwe dide Rûsya û li wir heft salan bê navber karê rêxistinkirina jin û civakê kir. Li seranserê Kurdistanê û derveyî welat ked da û nirxê jina azad temsîl kir. Sala 2015 an berê xwe dide Şoreşa Rojava. Leyman yek ji pêşengên destpêkê bû ku kevirê bingehîn ê projeya demokratîk li herêmên ji çeteyên DAIŞ'ê hatî rizgarkirin danîbû. Wê sala 2016 an berê xwe da bajarê Minbicê û heta sala 2019 an li wir xebatên rêxistinkirin û avakirinê da meşandin. Di nava Şoreşa Rojava de erkên mîna nûnera Kongra Star li Başûrê Kurdistanê, cîgira Hevserokatiya Meclisa Kantona Qamişlo û xebatên perwerdekirina jin, civakê û rêveberiyê kir. Rûxmî şert, merc û qeydên civakî yên hatibûn ferzkirin jî li hemberî dozên herî bi girêk ên li nava civakê sekinî. Yusra Mihemed Derwîş jî jina ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo bandor bûbû. Ew sala 1972 yan li Amûdê ya girêdayî kantona Qamişlo çavê xwe li dinyayê vedike. Sala 2001 ji zanîngehên zimanê Frensî derçûye. Piştî şoreşa 19 Tîrmehê sala 2012 an dev ji perwerdeya di pergala Be'sê de berdide û tevlî şoreşê bû. Destpêkê bû mamosteya zimanê kurdî, piştre bû rêveberiya dibistana Betûl a amadehî li bajarê Amûdê. Yek ji damezrînerên saziya rêveberiya dibistanan a Amûdê bû. Piştî wê weke hevseroka Navenda Perwerdeyê ya Amûdê hat hilbijartin. Piştî xebateke demdirêj di qada perwerdê de, 2022 yan de ji bo hevseroka Meclisa Kantona Qamişlo hat hilbijartin. Şehîd Yisra pêşengiya çalakiyên ku ji bo şermezarkirina tecrîda li ser Abdullah Ocalan li dar diket dikir. Hevseroka Meclisa Kantona Qamişlo Yisra Derwîş û cîgira wê Leyman Şiwêş û ajokarê wan Firat Tuma di êrîşa dewleta Tirk a dagirker de li ser riya Qamişlo navçeya Tirbespiyê li nêzî gundê Til Şiîr şehîd bûn.